Berên sor guloka Kamboçyayê aloz kir. Ji bo ku tevna zulma xwe li ser wê deynin, xwendingeh, nexweşxane, banqe giş daxistin û kargeh û dezgeh jî. Ziyana herî mezin gihişt ristina hevrişimê. Ew karê bi sedan salan di çend salan de hat ber nemanê. Niha Japonek alîkariya Kamboçyayiyan dike ku wê hunera bav û kalên wan vejîne. Arte û kurtiyêk pêşkêş dikin. Hawara hevrişimê, şeva yekşemê saet nehê li ser Kurdekê.